Şehîd rêberê têkoşîna me ne sax in ti carî namirin. Şoreşger û jinên ciwan ê ku li vê derê kom bûne, kombûna we li vê derê ji bo me cihê hêzgirtinê ye, ji bo me cihê îradegirtinê ye. Ji ber li ku derê ciwanekî şopdarê fikr û felsefeya Rêber Apo bibe, li ku derê jinekî ciwan şopdarê fikr û felsefeya Rêber Apo bibe, wê her li qada be, wê her coş û heyecana wan ev be. Ji ber wê bi xêratina we dikin. Di heman demê de hûn bi giştî jî dizanin ez bo ev sala 24ê ye Rêberê Gelê Kurd, Rêberê Felsefeya Netewa Demokratîk di greva Îmraliyê de ye. Girtina Rêber Apo bi fîzîkî di greva Îmraliyê de bi destê dewletên faşîst, bi destê dewletên kapîtal, bi destê dewletên navnetewî xwestin ku weke tevgera pkk, weke fikr û felsefeya Rêber Apo ji holê rakin. Ji ber ku giştî baş dizanin pirsgirêka Rojhilata Navîn, pirsgirêka gelê Kurd di Kurdistanê de, pirsgirêka tevahî gelên bindest, tevahî civakên bindest tenê bi destê Rêber Apo de ye. Ancax bi fikr û felsefeya Rêber Apo bê çareserkirin. Ji ber wê bê hempa bi siyaseteke ewqas qirêj, bi siyaseteke ewqasî hovane komple li ser Rêberê me pêk anî. Xwestin bi girtina Rêber Apo bi fîzîkî di greva Îmraliyê de weke tevgera pkk ji holê rakin, weke fikr û felsefeya Rêber Apo ji holê rakin. Rêber Apo bibe ciwanek, jinek ciwan li ku derê be bixwaze di nava azadiyê de jiyan bike û di asta yekemîn de şopdarê fikr û felsefeya Rêber Apo bibe. Ji ber wê jî ev zêdetirî 23 mehan bê hempa tecrîdekî girankirî li ser Rêber Apo bi kar tîne. Ji ber dizanin û ew hêviya wan ku her ku tecrîdê li ser Rêber Apo giran bikin, hêviya gelê Kurd, hêviya gelê azadîxwaz ya ku Rêber Apo azad di nava xwe de bibîne û winda bike, qut bike û di heman demê de xwestin.